Dem baş bîner û şopînerên Kurdşopê, ez Sîmav Xalid Mihemed im, di xeleka me ya îro de ji bernameya Ziman û Raman mêvanê me ji Bakurê Kurdistanê ye. Ew jî weke mêvanên me yên her demê giranbiha û xwediyê roleke berçav e di warê zimanê kurdî de. Mêvanê me lîkolîner û folklornas Seyda Goyan e. Seyda Goyan sala 1965 a li navçeya Goyan Qelebana ji dayik bûye. Sala 1990 li kargeha eltrîkê dest bi karê fermî kiriye. Destpêka valakirin û şewitandina gundê Bakura Kurdistanê dest bi berhevkirina folklorê kir. Handera wî jî ew bû ku ew folklorê ji windabûn û ji navçûnê biparêze. Lewma gund bi gund geriya, di hemû beşên jiyanê de stranên govendan, stranên dengbêjiyê, Lawik, çîrok, çîvanok, destan, mamik, gotinên pêşiyan berhev kirin. Piştre bi vîdyo lîstikên zaroka û yên mezinan, xwarinên herêmî, jiyana koçeriyê, cilûbergên kurdî û gelek tiştên din qeyd kirin. Gelek wêneyên folklorî ku peywendiya wan bi jiyana gel ve hebûn tomar kirin. Ji wan wêneyan gelek jê di pêşbirgan de bûne yekemîn. Sala 2020 an Seyda Goyan xaniyê xwe yê li navçeya Qelebanê dike Mozxaneyek etnografî wê mozxaneyê gelek nav da, bû mijara nûçeyên televîzyonên Tirkî û Kurdistanê. Karê wî yê lîkolînî û berhevkirina kelûpelên folklorî berdewam e. Pênc pirtûkê wî hatine çapkirin ku li ser folklora kurdî ye, hê jî nûnerê Enstîtuya Kelepûra Kurdî ye. Fermo em biçin cem hevkarê min Keremo û mêvanî wî hêja mamoste Seyda Goyan. Fermo. Merhaba heval û hogirên hêja, mêvanên ezîz, berî her tiştî hûn hemî bi ser çav û seran ratin û bi xêr hatin bernameya me û bi xêr hatin bernameya Ziman û Raman û bi xêr hatin ekranê Kurdshopê. Bi bernameyeke din li ser ekranê Kurdshopê em li pêşberî we ne. Hêvîdar im ku em ê bernameyekî bi dilê we, bi fêde, bi sûd amade bikin. Wekî hemû bernameyan îro jî mêvanekî min ê gelekî bi qedr heye. Îro mêvanê dîwanaya me, Seyda Goyan e. Seyda Goyan ser serê min, ser çavên Ser çavî te sabit e. Tu jî gelek bi xêr û silamet hatî. Spasiya te dikim. Spas dikim. Mala te ava be ez gelek şad im. Hevalekî wekî te, hosteyekî wekî te, lêkolînerekî ku bi sala ye nîvê emrê xwe li ser lêkolîna çand û huner û kelepûra kurdî berdewam kiriye. Îro li dîwanê mêvanê min e. Destpêkê de tiştekî ku tu bixwazî ji temaşevanê me re bibêjî kerem ke. Wellahî ez serkeftin ji te re dixwazim. Kêfa min geliş ew kar û xebatên te yanî bê rawestan tu dikî ez destxweşiya te dikim. Em bi kesayetên wekî te şanaz in. Xwedê Teala ên wekî te li me zêde bike. Mala te ava be. Spas dikim. Ez hêne şagirtê te me jî. Estağfurullah. Ser serê min, ser çavê min ratî. Mamoste, em di destpêkê de Bi vî awayî ez dixwazim bipirsim, niha eva nêzîkî 35 sal e tu li ser bi taybetî stran û awazên herêma we yê aliyê Qilebanê ku dibêjin li aliyê ew deşta Goyan yan jî çiyayê Goyan, herêma Goyan tu kar û xebatan dikî, te bi sedan stranan daye hevdu ne yê tenê wê herêmê te li gelek herêman aliyê Botan xebatan kiriye. Kurdî parastina xwe çawa di nava wan stranan de kiriye? Em dikarin piçekî behsa wan parastinan bikin ku bi salan ew behsa erdnîgariya wir ê, stranên ku tê de hatine gotin behsa erdnîgarî ye, kelepûr e, çand e, xwarin e, av e, nan e, gelek gelek di van stranan de hatiye parastin. Piçekî em behsa vê mijarê bikin. Yanî ji xwe em eger îro ez û tu ez wekî yekî goyî tu yekî wekî farqînî em tê digihin evane ji saya dayikên me û dayikên me ji saya em bêjin ji kelepûr û dengbêjên me ew sîrkulasyon ew danûstandin ji nes hatine ragihandin heta bi îro. Kurdiya resen ya em bêjin di nav derbarê navan de gelek gelek di nava stranan de hatiye parastin. Gelek gotin mesela em tênagihîn çi dibêjitin. Gelek car mesela min wextê ez çûme ba dengbêjekî min pisyare dikir min guhê xwe dida ser dengbêjê wextê digot min gelek bi baldarî guhê xwe didaye ji ber ku çunku ew hinekî ew nav di nava stranan de derbas dibin tiştekî mirov yanî hê ewil cara tê digihe yanî dibihîse û em tênagihîn mena wê çi ye. Belê çima tê. Belê. Bêja ji wî çendê hinek car min not jî digirt. Piştî stran strana wî xelas ban ji min temam min dikir min pisyar jê dikir min digot evane çi tişt in. Bêja ji min re digotin ev ev di vê wateyê de hatiye gotin. Bêja em bijîn devoka me ya goyiyan jî bi rastî jî di nava Varyantên zimanê kurdî de varyantekî cuda ye. Pir gilover e. Yani weke diaxivin pir oyê bi kar tînin, ayê bi kar Belê belê yani ser axaftina xwe re derbas dibin. Yani peyvan nîvî dibêjin lê em tê digihîn. Mesela ê wekî te tê nagê çi dibêjin. Belê. A vediguhere o, cana vediguhere e, e vediguhere a, vediguhere o, o vediguhere e. Di nava axiftinê de evane tên guhertin. Ja het goyî jî em bijî xusûsiyetekî ya wan heye yani em dibêjin çawa ku em bijî di nava Bakur de Kirmancî û Zazakî heye. Kurdî heye. Lê hatiye ji bîrkirin belkî gelek bala kesek gelek em bijî rewşenbîrên Kurdan negirtiye. Haya wan ji wê çendê nînin goyîkî jî heye. Belê. Yani ew bi serê xwe jî dibêje hema hema îdî biye zarava yani biye varyantekî. Belê belê goyî yani em ji hemû zarave û varyantan tê digihin. Lê her kes ji me tê nagê. Wekî em bijîn xwîna sifir kêrî her kesê tê lê her hemû xwîn kêrî sifirê nayê. Em ji hemû kesê tê digihin lê tu kes ji me tê nagê. Em tên Diyarbekir me zed bê tu Zaza yî. Yani wesan devokekî ciyawaz me heye yani. Belê Seyda giyan niha ev çend sal e ku tu van lêkolînan dikî? Çend salê te qediya? Wallahi çend sal yanî em bêjin ez dikarim vê derê yekem gotara min ya edebî di weşa di rojnameya Welat de bîstî Îlona 1992 an bi şehadet roja şehadeta Apê Mûsa derket. Hezar rehme li gora. Belê hezar rehme li gora wî û hemû roşenbîr û nîştîmanperwerên Kurd û şehîdan bi. Yanî yekem gotara min li wê derê derket. Mala min li hingê li em li Olu de Qilaban bû. Ez hatim wê rojê ez hatim Diyarbekir min rojnameya welat kirî û ez ketim otobûsê ez ê dîsa vegerim mal. Di otobîsê de min wisa hevek kir, min berî xwe da rûpel ya bawer ke dawiyê bû, min gotara xwe tê de dît wekî ez dinyayekî yanî ji xwe re xezînek bibînim. Yanî ew kêf û şad û heyecana min nayê bilêvkirin, ew ewqas ez şad bûm. Piştî ez çûm mal ez pêtir motîve bûm. Rêyek li ber te vedibe, tu xwe mecbûr dikî careke din bixebitî. Belê, ez teşwîq bûm, min ez motîve bûm. Di nava dost û hevalan de jî min got we rojnameya welat gotara min hatiye derketin. Ji hingê em bijîn kurdiya min ya nivîsa kurdiya standard jî ne baş bû, xirab bû. Bawer ke ewan redakte kiribûn. Wisan hatibû weşandin û kêfa hevalên me ji dost hevalên me li wê derê jî gelek hatin kêfxweş bûn. Ji hema min ji wê derê dest pê kir ji not û diwan wekî wisan bi şêweyekî amator min dest pê kir. Min ji mal ji cîranan dest pê kir. Piştî not û siyan not û çar not û siyan not û çar gund hatin valekirin. Vêca hingê jî tabî min yanî em bêjin çi bêjim di dilê xwe de valehiyekî mezin min dît. Yanî cegera min dişewitî ev çand û huner û kultur, edeb, edetên bav û bapîran ji hezaran salan hatî hema di rojekî de ev valekirina gundan wekî tu hinarekî li kevirekî bidî Her livekî biçe bikeve nava şikêrekî de. Piştî çend salan ev bav û bapîrên me, xaltîk û met û xaltikên me wê rehmet bikin, wê pîr bibin, wê ji bîr bikin. Û ev ziman, çand, çîrok, stran wê hemû bi wan re here. Belê belê. Ev nifşên nû wê fêrî çawa dê yanî pêşerojekî çawa li pêşiya wan e. Ez jî wisa hema bi hemû îmkan û şiyanê xwe ez bi îmkanê xwe wisa seferber bûm. Weke ew deftera destê te de hema wisa ez li nava taxa me û gund û cîranên gund û ji navçeya Qileban derketim hatim Şirnex. Bajar bajar êdî fira bû. Ew yelpazeya min ew fira bû. Êdî ez Yanî hêdî hêdî ber bi nîv profesyonelî ve ez ketim. Te strana dida hevda Seyda? Yanî stran, çîrok an te çi dida hevdu? Wextê mala malek bişewite tu nikarî ew şansê te nîne tu bêjî taybet ez ê biçim laptopa xwe an jê mobayla xwe ez ê xelas bikim. Belkî em bêjin şekala li ber deriyê te tê wê xelas bikî. Vêca ji wê çendê min car caran gotinên pêşiyan Lezlezok tekerleme dibêjinê, mamek, te dî Tirkî bilmece dibêjin, nifir, gotinên pêşiyan, belê, erê, îdyom. Hema wekî em bêjin min destê xwe misa dikir wê di wê quleyî de, hema çi ji destê min ve dihat, canan nifir dihat. Carna gotinên pêşiyan dihat, carna stran hat, carna destan dihat. Yanî di jiyana însanan de Wextê tu serê xwe ji nava lihêfê radikî û tu derdikevî ji derve û heta tu dîsa tê radizî, çi tê, çi heye, çi li ber destê min ket. Wekî em min kom dikir yanî wekî ez bikevim nava kolanekî de cana min kevçikek dît, min cana min gustîrkekî zêr dît, cana min ristik didît. Yanî wek ez wisa ketim kolan û bajar û terk û yanî em min Bajar bajar ez wisa geriyam. Li gorî îmkanê xwe vêca bedaxwe mixabin ez memûr bûm û di salên notî de jî tu dizanî ew şert û mercên hingê jiyan yanî tu însana wekî qurtekê av vexwî û ewqas dijwar bû. Pêşî min xwe ji mal diparast. Ji ber ku ez nû memûr bûm, nû zewicîm û nû ez hem memûr memûriyeta min û zewaca min Di heman salê de çêbû. Û kuştin û girtina însana windakirin ji wekî tu qurtekê av e. Ew qas însan. Îca min pêşî xwe ji mal diveşart. Yani ev karê ku te dikir karekî em bêjin wekî siyasî jî nîn bû, tu bi nava tevgerekî siyasî û nizanim ew yekî de jî nîn bûyî. Tevî vê yekî jî tevî ku te çû stranekî dida hevdu, çîrokekî an bi pîrekî bi kalekê re te diaxivî, te wana qeyd kir. Tevî vê yekî jî rîska vî karî hebû. Belê belê yanî ew têra windakirinê hebû. Têra bêserîşonkirinê hebû. Vêca ji wê çendê min xwe pêşî ji mal diparast. Ji bona ku ew tirs û weswese nekeve dilê ji hevjîna min û zarok û diya min, birayê min. Min xwe ji wan diparast û ji derve xwe ji em bêjin nexêrxwazan diparastin. Û pastengiya herî mezin jî wexta çûm ba dengbêjekî min digot ji min re stranekî bêje, ew li wê derê bêje ez rastî astengiyekî din dihatim. Digot yanî ez ev pîremêr e û ewqas mesela em bêjin karesat hatî ser me û em bêjin muzîkek em hatine ketine nifşekî din, muzîka nûjen ketiye di televîzyona nizanim çi ew rapa papa nizanim çi ye. Eceba ev ajane hatiye pir ji me dike xêr ev stranê mesela bijîn pîremêran kes pê razî nabe tu Eceba te Miletê avêtiye çopê avêtiye poxanê tu tê dipirsî çi ye derdê te çi ye bi vî rengî te digeriyan. Belê ji ber ku me tu qîmetê xwe nebûn dengbêj tu qîmetê xwe nebûn û Yanî di wan zirûfan de yanî bira şikayeta bira dikir. Ê bêje ez biçim bêje ka stranekî bo min bêje ew bêje tirsekî dîn diket zikê wan de. Bêje ew rastî ew em bêjin pêngavekî herî zehmet bû. Ê bi yanî min jî bi israr û hêvî û rica û min digot ez jî em kultura me winda bû em jî ji mereqê zarokatiyê xwe me ji wê Em bi wan mezin bûne wisa hêdî hêdî heta hêdî elimî me ji wisa ji wan digirt fêr me da nas qeydkirin. Ji hingê em bijîn ew amûrên qeydkirinê jî nebû me bi defterê de dinivîsand bêtir ne wisa. Belê belê. Em bijîn evane destan in gotinên pêşiyan in lezlezok in îdyom evane baş in. Tu dikarî binivîsî lê stran Taybetî stranê şerra û ê dirêj û. Erê meqamên wan divê ez ê çawa bikim? Yanî min ew alet ji nînin ez dengê wan bigirim ji bona ku di pêşerojê de notasyona we çêbibe di pirtûkê de ew nota. Çêbibe. Yanî dibêjin ya aşî nezana Xwedê digerînin û Xwedê Teala mesela bêjin tiştekî wisa kir nesîbê min heştî strana digotin di mejiyê min de wekî kevirekî tu li nava heriyê bedî tiq. Te ji ber dikir. Min ji ber dikir. Ez mecbûr bûm ji ber ku min ew îmkan nebû. Navçeya me navçeyekî em bêjin dûr e û ji koşeya ji her tiştî mehrûm e. Ne wekî em bêjin li bajarekî em dikarin mesela derekî tiştekî aletên deng qeydkirinê hebe. Heba jî ew min ew îmkan nebû hingê biha bûn yani ew karê em bêjin rojnamevanan bû ew te dî hingê ew Teybên biçûk hebûn. Erê. Ew bantê wan yê biçûk hebûn. Belê ew bêje hingê destê rojnamevan de bû ew jî biha bûn. Bêje ma ew bû min heşt strana digotin di mejiyê xwe de min girt. Ta heta notê heştan min bêje kompîtur anî wala kompîtur heta min heqê wî jî min bi taksît da. Yanî me şerekî qiyametekî baş jî kir man de. Barê te viya we tiştekî sivik jî bû. Belê bêje min evane hemû min bar kir ser kompîturê bêje min wê derê dengê xwe Qeyd kir, piştre bêje rabû min da bir Silêmaniyê, Enstîtuya Kelepûrê Kurd heye li wê derê. Erê, em ê em ê werin xebatê te yê Enstîtuya Kelepûra Kurdî, lê berê wî li gorî te Kurdî çiqas hatiye parastin di nava wan stran û mamik û ew zûgotinok û lezlezok û di nava wan de Kurdî ziman çiqas hatiye parastin? Sedê sed hatiye parastin. Sedî hatiye parastin. Yanî tu yek peyv, yek gotin ne erebî, ne farsî, ne tirkî tu tê de nabînî. Em bêjin di dengbêj wextê dengbêj li gorî min, li gorî qenaeta min wextê êk bêjin dengbêj çi ye? Dengbêj dengê dîrokê ye. Belê. Yanî tedî tirkî yanî hepsî dibêt hepsî bîra de îngilîzî dibêje all in one hemû di nava yek hev de Dîroka, çanda, hunera, eşqa, evîna, evana hemû wekî em bêjî saytekî, malperekî em bêjî wekî televîzyonekî Kurdshop. Em bêjî malpera wî de magazîn heye, muzîk heye, tarîx heye, nizanim siyaset, her tişt. Evana bêje hemû di mejiyê dengbêjan de hebû. Mesela dengbêj li ser eşqê hatiye gotiye, li ser şerayê hatiye gotiye, Li ser ayînî jî gotiye û komedyen jî mesela bêjî hinekî ewîn erotîk, stranên erotîzmê jî ew pêwendî ew pêdiviyên em bêjîn ciwanan te dî em bêjîn di di rojhilata navîn de ew serbestiya têkiliya jin û mêran keç û yanî hev hevrêbûn bi hev re jiyana bi hev re sohbetkirin evane qedexe bûn. Evane bêje stranên stranên dengbêjan de ev stranên erotîk ew pêdiviya wan jî didîtin. Ji wê çend Zimanekî edebî ye yanî behsa ew Ansîklopediya kurdî bû. Erê ji ji pêşerojê distand neqlî paşerojê dikir. Pir baş. Tiştekî din mamoste. Di wan stranan de erdnîgarî çiqas hatibû parastin? Navê erdnîgariya navê gaz, gir, qot, kanî, çem, rûbar çawa bû? Ew navê wan bikaranîna navê wan nava wan stranên ku te dabû hevdu çiqas hatibû parastin? Ew ew erdnîgarî. Belê belê yanî em bêjin şerekî çêbûye. Heta em bêjin newal in, co ye, robar e û gir û ban evane hemû lê navê wan hatiye gotin lê parastin. Ji xwe em bêjin di stranan stranên me de dîrokê dîroka me zêdetir yanî em dikarin vane berçav bigirîn wekî em bêjin referans bigirîn. Belge ev e. Belê belgeya dengbêjan ya li ser şerê eşaîrî, eşaîr û dewlet yanî çi bidin Referansa gelê Kurd dengbê belê dengbêj in. Çimkî wekî tê em edebiyata me ya nivîskî ço pir hindik in yan jî dagirkeran yan jî biyaniyan dîroka Kurd a bêtir. Belê em ji xwe wan yanî em li gorî wan ji xwe ez wan nas nakim. Dîroka wan jî nas nakim lê em bêjin referansa miletê Kurd ê ku dîroka miletê Kurd nivîsî dengbêj in. Dengbêj dengê mêjûya gelê Kurd e. Saeta te xweş. Mamoste can, em werin xebatên te yên Enstîtuya Kelepûra Kurdî ku li Silêmaniyê ye û xebatên gelekî baş kiriye di derbarê muzîk û gelek gelek xebatan de. Te li wê derê jî dest bi xebatê kir û pirtûkên te gelek jê di bin banê wan de jî hatin çapkirin. Em piçekî behsa vê bikin. Belê ez li vê derê ji xwe. Di sazî komeleyên çandî hunerî de min xebatên xwe dewam kir yanî wek min got ji not û duwan heta 2006 çil paş perdê çil pêş perdê yanî bê rawestan têkiliyên min pêwendiyên min çandî hunerî li gel ew komeleyên çandî huneriyên li Bakur qut nebû. Lê mixabin Kitabên min yanî em bêjin qîmet nedît vê derê. Gelek belkî bala wan nehat kişandin. Belkî mesela derfeta ye, mesela îmkana ye, mesela têgihîştina ye hemû tê de ew in yanî sedem in. Belê welhasil mesela em bêjin bedaxewa mixabin. Dil dixwest pirtûkên min li Diyarbekir bên çapkirin ne li Silêmanî lê ferqa Silêmanî Sine û Sêwas hemû der welatê min e. Her her jê erdê min e yani. Lê dibê lêv ji didanan pêştir e. Çima pirtûkê me biçe Silêmaniyê çap bibe. Mala wan ava helbet. Hezar car mala wan ava. Lê yani ez li vê derê biçim biçim ji belê 700 800 kîlometre herim li wê derê çap bikim. Welhasil wê derê ew camê li xwedî derketin ez wekî ji 2005 ve Ez nûnerê wan im heta îro. Pirtûkên min li wê derê çap û belav bûn. Wekî em bêjin berpirsê wan ê Bakur jî ez im. Belê. Xebatê pirtûkên te bi bi taybetî ew in. Bêtir stran û awaz in. Gelek ji wan bi tevî nota û bi tevî wan gelek ji wan jî bi deng hatin qeydkirin û hatin çapkirin di pirtûkan de ne wisa? Belê yekem car em bêjin li Tirkiye û li Kurdistanê pirtûkek wisa Bi deng bi CD bi dengê dengbêjan û gel nota hatiye çapkirin. Gelek gelek baş e. Seyda Giyan ez ê piçekî em behsa muzexaneya te jî bikin. Niha te li Qileban li gundê ku xaniyê ku ji bavê te ji te re maye te kiriye wekî muzexaneyekî kel û pelên kurdî. Te li ku derê çi girtiye te biriye wê derê daniye. Çend peyvan behsa vê jî bike ji me re. Wek min got yanî ez Bûme folklorîst yanî di van xebatana de ez bûme folklorîst di hemû beşên jiyanê de min kom kirin. Belê. Wekî kevaniya welatê xwe min dît. Yanî çawa mesela bêjîn dayik ji wextê ji xew radibin zarokên wan kincên wan belav bin nivêne radikin dane firaxa dişon yanî her bi rêk û pê dikin radikin. Ez min ji wekî ez ji wekî em bêjin kevaniya welatê xwe min xwe dît. Min çil kû derê dît min kom kir. Bêje ev beşa min ya muzeya etnografî ne ji karê min ne dûr e. Ev jî beşek ji beşên xebatên min e. Belê xebatên min ên çandî û hunerî ne. Ev e wekî em bêjin eger bi em wekî em bêjin bi îro mirov bêjitin xebatên me yên nivîskî evane software dibêjin di kompîturê de dibêjin wekî em bêjin software in. Ê karê min ên etnografîk jî bin hardware. Yani evana cihê şanaziyê ye ku yekem car muzeya etnografî bi destê min hat avakirin belê. Gelek eleqe jî tê dîtin. Rewşa wî çi ye vêga? Walla rewşa wî yanî ketine pêşbirkê yanî em bijî şaredarî Zanko, rektorên zanko. Divê bidin me, divê bi te belê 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 gelek. Destê Kurda dernekê. Bêguman na bila herkes dilniya bitin wextê ne wekî min bin ez teslîmî tu derê nakim. Mexseda min ew e yanî ez ji heta kengî mesela ez ne tucar im ne bijim milyar karsaz im lê xwedî derbikevim lê dil dixwazitin em cihekî navendî ev ya bi cî bikîn û wekî muzeyekî etnografîk. Bike malê zarokê Kurdan. Belê. Saeta te xweş. Pirsa min ya dawî. Tu çi pêşniyarê dikî ji bo lêkolînerên nû li dû me? Bi taybetî lêkolînerên ciwan stran in, awaz in, çîrok in, mamik in û gelek gelekê din. Yanî dîroka Kurda di warê çandê de, ziman de û gelek waran de jî Kûr e, kûr e, kûr e weke bîra bê binî ye ku ev tiştên derketine ser rûyê cîhanê belkê ji hezarî ne yek be jî. Tu çi pêşniyar dikî ji bo ciwanên li dû te yên lêkolîner? Wala yanî lêkolîner berî her tiştî teşwîqkirin jî hezkirin baş e. Mesela bêjî însanekî wekî te dilxwaz, wekî min xwebexş yanî pêdivî heye ku em bêjin însanên dilxwazên xwebexşên em bêjin aboriya wan baş, teşwîq bike, bibin sponsor. Yani ev însanê wisa Alîkarî lazim e. Belê belê alîkarî lazim e mesela. Nan la, nan lazim e, av lazim e, xwarin lazim e, heqê rê lazim e, razan lazim e. Belê belê ji xwe ev însanê xwebexş nabin yanî nabêje ez ê pê bibim ticaret bikim û pê jiyanekî. Yanî te kî nivîskarê me dîtiye bi pirtûkên xwe bûye xweyî erebe û dikan Kurdî de. Evane karên xwebexşî ne. Tenê em bêjin Pêwîstiya me bi kesên dilxwazên niştîmanperwerên em bêjin dewlemend destê xwe biavêjin yekî wekî min yê te êdî însanên ciwanên nû hema heqê hatûçoya wan xwarin vexwarin otêla wan bidinê ji bona ku karekî baş bikin ev neyê. Ji mirinê bêne xelas kirin. Mamoste, te şeref da bernameya min. Gelek spasiya te dikim. Tu gelek Ser serê min a tê. Her serkeftî be û her vî karê heta hetayê ji bo zarokê Kurda bike. Înşallah. Mala te ava be, te şeref da bernameya min. Zor zor spas. Hevalo girên hêja, mêvanên ezîz, em vê hefteyê jî hatin dawiya bernameya Ziman û Raman. Mêvanê min yê vê hefteyê jî Seyda Goyan bû. Me li ser gelek karan, gelek xebatên wî axivî û sohbet kir. Ser kelepûra kurdî gelek gelek xebatên wî hene. Mala wî ava be û mala we ava be û heta vê demê tehemulî bernameya me kir û el me temaşe kir. Hêvîdar im bi dilê we be. Heta bernameyeke din bimînin di xêr û xweşiyê de. Gelek spas ji hevkarê min Keremo û mêvanê wî hêja mamoste Seyda Goyan. Bînerên hêja, ji bo em berdewam sûdê ji va bîr û nerînên hêja bibînin, her roja yekşemê li ser ekrana Kurdşopê li benda me bin.